Mesela برنامه در کش چند دیدم باش ماشوان هیچه او وقت دی سال امامه دینه میگل میوانی که گله که هیچه یا لیسا چلان میوانی من سینماگر لیسا چلان تو خیرات لیسا چای خیرات باش مسپاس چای میگل اکسپاس تکم و از خوازم هنر کی yani herkes de nasıl tıkar jokha li az خوازم هنر ki yani rivayet tav sinema çava das fikir az خوازم هنر ki amur das fikir mesela das sohbet hakkın çedbe yani az şu lişil bejdayık bu yani şil begreday amede bu berek gündeki bu le naha mahalleyim yani zarokatiyam da artın diyar bu yani mesela dayık u babi mira diyor ev keçkate ya dibi şanoger ya evi ve dansçı diyor bir dirrahi mera da tişteki çedbe yani evi rahimi da bitişte bu dura من بریارده مقال ترکیه زننگه نخوینم از خوازم زمانی خوب خوینم نخوینم یعنی جبر مالباتم پر دخواست جبر هر مالبات خوازین دخواست دارو که این جدی آمده بید به کچکی خالکی بو ماموسته بون همشیره بون نزانم چه تل دربه دیگریا دربه دا kamera خوام دیگریا درام بریارده از چوم هولره یعنی باشور چون باشور مغازل بر زننگه بخوینم یعنی بکردی بخوینم لی پر زحمت بوج بر گرک مسورانی فری سورانی بمانم هم هلا اکونومی هبو درم مغاز بگرم تسا از هاتم لبر سال اتصال شوندا گوتن آرام تیگرام بی konservatuvar زمانی کردیه پر کیف آمد مگو قدامن از خود خوازم من سینما بکم و yani زمانی خوب بکم زمانی کردی بکم میچو سری لیدا پشته سری لیدام 10 روز 15 روزunda اول گفتم مت قبول بی yani دکانی وری ور دست بکری yani سینما لارامه durum دسال خواند پرورده مدید دورا پشته پرورده میکرد فیلم کی کشان دورا از درباسه ارتدوس سینما کنسیبم لور بردوام کردم مرز فیلم فستیوال ما چکر یعنی 7 سال 8 سال لقطع سینمای تخبطی yani کت داور ببیشم بله yani tabi konservatuvar aram das be sinema kar az خوازم هنر ki yani konservatuvar aram yekam konservatuvara ben bejim ku çand huner yani jbo kurdi yekam bu yani akademi vak ki از خوازم هنر کی yani به هنر ده براستی وقتی که مرو به زمان خواهد yani اوقات اول کو ام بجن شانسی ته اول کو به زمان کردی تبدست هنر کریه yani avantaj ve çubun az خوازم هنر کی بس سویج بکی yani yani pır zede avantajı hebuş ber mesela avantajı her yekemin tu gava despet ki tu zamanı perverde bini bir deme filmdeki ki o politika asimilasyon çok bandorlu tekri. Yani milli aram tigram film kırku asimilasyona ki çok kreş ser mi bandor kri ve ser fikri, ser zaman, ser çandi, ser jiyandane. Yani aram tigran heri tiştevine hoş ev bu milli film kır ku es Kürdim, Kurdekimim. Hayır min jimitune ki o politika devleti o yani o dagir kerana çava bandorlu sermejiye mikrinin jber uya aram tigranj boyma yani pir hebuna mı da ciye ki pir juda dagri yani lur carek dine az bum lisa yani carek dine bum jineki Kürt yani hayamın jmitine bu le awi qadawi yani herkes Kurdi dağfı Kurdi perverde de biniyor Kurdi bahsa sinemaydı ki bahsa şanır bahsa müzikiydi ki avantaj evine her imazın ev bu minak mesela navberedam belge film adık şandın yani hayaj destem natmadı ket proje jberko avukat gerekli tekebe yani netirsi hela genç bingol genç mesela vurma belge filme ki kışan böyle dara yani navi genci kurdi dara yani ama gözcük yaka çevligi mazet rast bıkın ne tebaşkili tebaşkili çevligi mi rahmet dikkat bejin navi dara yani tebaşki yani alur az şuma belge film kışan yani dema şehzait u dema pişte şehzait lur hem bu yer şey bu mesela
هشته کسا بربون چیه زنده و کربون بنه هریه دورا 30 سال 40 سال در واس ببو گنده همان گند جا انسانا کربون جامعه شوتان دبون زنده مگو yani pişte van tişta mı Kurdistan bejin ya sömürge yani van rastiya ji hemu mı aram tigran da fer bu yani perspektifa mı yani tişte ez zanım hebu tişte edjiyam ji hebu le perspektife ki pır cudaj mı aram tigran bekir min yakoyek bu ev eşra brurumam yani mgo tamam yani ev tbe ya em vi qade sinema ba an şano ba an müzik ba zamanı xoym gereki berdevam bak yani jber dirok viyar nişanı medaye yani van belge filma hemu me van tişta dedi yani aram tigran şoş boyma bak hayale ki bu lor bu yani بله و يعني خواك تشتين كتابه بس هذا تستفيد منه وتشتي قديش يعني وقت جنكي دس بالسينما كر والسينما جو قد جبو بشك هنري جبو كردان قادة كنوية يعني ودور ده يعني دور بشي ده وقت جنك زحمتي تشبون يعني هناك شيء زيادة تر قادة السينما وقت بيجن كآلية تكنيكي آلية زيادة تر هناك زيادة تر مير خبطن دوي قادة ده يعني بدل أصلاً جنان چنن هم ده آلية فكري ده بيجن هم آلية تكنيكي ده بيجن هم آلية نيرين ده بيجن يعني تأثيره كتشوا هي اللي قادة يعني از بكرم ده آلية شانه بسدام تشبه بيجن أنا بارم أبتش همو جبو سينما يجي yani hemamat be her kadede ev psikreke ki mezine kada sinema pır cudayış belki işte tekniki yani beş henin sinema yani montaj henin kamera henin derhüneri hüneri heyet gelek kad henin işte tekniki de evveli menimir yani vaki hevalejin nikanın kamera ragijin bagrin u bedindu çiroka gelek mesela vantışta medilli şans ekimin ne cüda he bu yani de piyasa naha piyasa sinema güçti tibinirxini ciyeki dineye le aram tigran ciyeki dine bu yani tübe beje ez bruru buvanara pır müjil bum na jber yani gava me vi perverde dedi me perverda cüda dedi yani perverda mesela jin mer yani hefpar çava çedibe جبروي ما پر برورو د سینمای دا پر روی من او نبو yani ما işte پر زیاده ندید لی گالری جخل پسکریکا جهانه yani جن her قاده پاشت سکنو احوال میر نهالن گاوبا ویج پیشی جبر تایبت سینما kamera روناهی دنگ قوتا او فیزیکی دخوازم وانا جبر قوتا فیزیکی هرتم aslında dövüşün yani hındıkanın kamera ragejin an denge bugün bume bugün gelek havale mehenin nahad piyasa sinema per psikreke vani yani psikreke cüda jiheyi yani jber az naha ne özlemim belki az nikanım direkt bebeşim ama geçti şu de her kadede hemen psikreke yani tunikanı bebejetine yani hem az da aliyem ki de fikir yani bu person aslında أنا راست لهر در مسائل جهانی أنا بيجون كل بوليت جالكي جنان وكامبانيا دست بكرن يعني ستان ده جن قاسي رادستي taciz أو مش جالك زده هن وده مخابن piyasa Türkiye'de işte kusa gelek yani zedetir jin dviyara rubru deminin و veş bevatır az fazla ki mesela vakti az tekstin şanoya cihani jdenerim ana ji elbette alternatifler de kevin edik o fikra zayendi çaval holera da bedert kevin yani tevahi yani sinemaya da fikir dikijan aslında nizam yani yani burada yani sinema kurtaj merdikar yani kaç bugay yani az belki prizde filme kurt yani ek kurdi derna kevin ama ek dert kevin ji عند بين براستيجي gelek نيرنين زاين دي هن إك بياسة تكرن و يعني مروت شواد يعني هولي رابك يعني مروت شواد لو تكوشنا بيان بدن بالكيجي تكوشنا كي تجيكي زحمة أما az خازم منكي yani gerekiyor hem platforma baba ben aslında rastı bir platformada
ne tane jin rûnê û baxfin gerek mêrajê li wir bide sekirandinê û buwar baxfin yani ev piskirêka zayendî û wekîdinê çi heye gerek me rû bi rû bimîne bi vanara di sînema Kurdî de jî ji xwe gelek kemasî henin yani qedekî em bibêje sînemayê jinê Kurda pir hîn venebîye yani hîn mêr vî tiştê didomîne em bi rû rû dimîne van tiştera ama mesele ew ki hîn civak nêzîkatî pir zehmetê guhertina wê yani tu civakekî taybet li Tirkiye mesela civakekî feodal heye herî feodal jî civakekî bandora devletê dimîne heye yani politika devletê heye diyarê yani politika devletê ji xwe ji jinê têk dibe yani dixwaze jinê têk bibe êrîşê wî ne herî mezin jî ser jinê ye em vana ferq nake belkî ama di nava rojanê yani pir bandor li serê me dike yani taybet serê jina jî dike yani cana ez ê hîs dikim ki ez ê bandor dibim mesela yani vêya pir kûr ez bêm xwe yani gerek me ra pir kûr ya ser bifikir û gavê xwe jî werbavêje yani dibikî em platformekî ava biku ser vê platformê de rûnê ku jin û mêr tev da van tişta biaxive mesela sînemaya Kurdî tu dinerê fîlmê hevalê min ê mêr dikişîne hemama hemû çîrokê jina ye yani giş çîrokê jina gelo ev çîrokê jina çi xwest tên fêm kirin ya da sedî sed tê fêm kirin yani bi wî çavê tên nerîn ez bawer nakim yani bi wî çavê werin nerîn gor wî jî perspektîfa wî heye kamera wî heye yani ez bawer nakim çavê mêrekî niha yani ez tabii ki baş tê de heye lê wek jinekî li meseleyê jina binerin pir kêm yani pir kêm yani ji ber wî pir tişt dikeve ser milê me yani bi kamera me be bi tekstê me nîşanoyê bibe yani dibikî em bi pratîka xwe derxwe ortê û em wer şerekî wer dest pê bike yani em nabêjim şerekî bi silahê yani şerekî fikrî bi dest pê bike yani yani taybet mesela ez çima dixwazim sînema bikim û çima çîrokê Kurda û ê jina taybet bikişînim ji ber şerekî ne 30 salî 40 salî yani belkî şerekî dîrokî yani 100 salî heye li Kurdistan şer bandora herî mezin li jina û zarokê jina dikeve ji wa yani ez jine min jî bandorekî pir mezin di vî şerê de li miketî yani min de hepilingê xwe wenda kirî gelo hevalekî mêr dikane ev çîrok fêm bike şer û jin an ez yani em re dikane ser vêya hezar tişt bibêje yani pir mijara jî veke serbaxive lê êdî hewceyê yani çîrokê xwe em bikişîne yani taybet di sînemayê de çîrokê jina jin bikişînin yani ez bawer nakim mêr sedî sed fêm dike naxwazim heqî wa jî bixwim ama kêm dimîne yani ew tiştê hindirî dernakeve pir ciyekî de veşartî tişt henin yani tu bi wîya jî nabînî yani pir tişt dikeve milê me di vî meselê de yani hêla hunerî de yani sedî sed ev ji ber ku ev cî rexne yani rexnekirinê bi rastî ji ber ku em gelekî fîlmên Kurta fîlman de dibînin mijar jin e lê bi rastî ji mijar yani jin ama yani di dawiyê fîlmê de em çi dibînin yani sedî sed yan jin xwe dikuje yan jin tiştekî didike yani di wir de yani ev fikir ev nêrîn sedî sed gerê guhertin û ya jî ez bawerim yani tenê bi destê jinan nabe wê gerê mêr jî divê alî de bên înkar yani bên îkna kirin bên perwerde kirin yani ev jî rêyeke ji ber ku em bi hev re dixebitin û ev jî ve pirsgirêk tune pirsgirêka jinan e û ez dixwazim hinekî jî an yani çawa bibêjim bi tevahî sînema Kurdî çawa dibînî yani di kîjan astê de dibînî nizanim demek dirêj ez zanim tu hinekî jê dûr ketî yani nizanim tu rast bêjî ez demek dirêj ama dîsa jî ez hêvî dikim gelek cavxen yani gelek ew te henin ku tu me re parve bikî fikrên tên divê alî de ez gelekî balkêş dibînim tu ji siber wê jî ez dixwazim tu nekî me re parve yani gelekî wek salên çend salên dawî pêşketinek mezin jî heye di sînema Kurdî de yani û gelek fîlm ji tê kirin festîval tên çêkirin hem li Duhokê li Amedê tê çêkir li Berlînan ez bawerim fîlm dest pê kiriye
festivala filmi Kurdî gelek tên çekirin. û gelek film ji ser Kurdan jî tê çekirin derve. Yani hinekî divî alî de ez dixwazim tu binirxînî. Yani wekî te goş xev 4 sala ez yani vî qeda sînema wek sekin û wek pratik dûr ketim lê heya ji destê me re ez dişopînim. Berê ev 4 sal berê sînema Kurd ji xwe pir nû bû, pir nû dest pê kir û pir lezî diçû yani. Yani tu dinerê li Tirkiye gelek festîval henin hemû mesela filmê Kurda xelatê digirtin yani. Tabii ew tiştekî dinê, divê meral wir tiştekî dinê bibêje yani tu dikanî tenê zimanê Kurdî filmekî zimanê Kurdî tê axaftinê tu dikanî bibêje ew filmekî Kurdî ye an ne Kurdî yan çanda me tê dayîne tide ya qadekî dinê ya belkî nirxandinekî dinê hewceyê ji bo wî ya. Lê sînema Kurdî berê ev 4 sal berê yani berê van bûyera û tê şerê bajêr û gelek tiş derketin pir lez bilind bû yani hem bi çîrokê xwe hem bi teknîka xwe hem yani bi teoriya xwe jî aslında di ortê de bû. Lê min xapin ev niha film neçêkirina filma ne tenê pirsgirêka me û wê Kurdayî niha li Tirkiye film êdî nayê çêkirinê ji ber di her halî de erîşkirin heye yani müdahale heye, sansür heye. Yani ya tu gerek otosansür bikî ya da müdahale sansür yani tu qebul bikî. Pirsgirêkekî bi vî havê heye. Lê sînema Kurdî ya bi her havê yani tekoşînekî dinê yani rengekî dinê bi tiştekî dinê şer dike yani. Nasekine dibikî jî derfet dinê û tiş dinê ama bi hewekî dinê dervê em bibêje dervê başûr film tên çêkirinî, festîval tên çêkirinî xwe ev hêviyekî pir mezin dide min mesela. Ev çend salê dawê jî gelek sînemagerê jin jî pêşketin yani me gelek navê we jî bihîst kefa me dahatin çîrokê me hevalê me jin dikişîne. Wekî te got jî gelek ji derve jî tên kişandin yani. Tenê em nebêje sînema tenê yani Kurd hat gîşt astekî di vî demê de pêra jî çand û huneran wî jî pêşket yani. Ev tecrübe ev 3-4 sal pir nehêsan bû. Tecrübe bi me yani herkes di hundirê xwe de çend gavê dinê avêt yani. Çi ket milê wî niha qede sînema bi an îşano bi an muzîkê bi an wêje bi me çend gav pêşî ket yani. Yani herî di dinyayê dîrokê dinerî krîzê bi vê mezin filmê herî baş ew dem derdikeve şanoyê herî baş wêje wêne herî baş wî demê derdikeve. Krîzekî bû, krîzekî pir mezin bû lê niha ew krîz pir bi zû tê girtin yani. Ez vî tiştê dime duwê de jî dibînim mesela hin qet nesekinî. Hin bûyer çêbû lê hin ciyekî dinê vekirin. Heta belkî pir baştir jî bû. Yani pir alternatîfekî dinê her tim mümkün. Yani sînema Kurdî de jî were yani. Li vir kes nayê film çêbibe alternatîfekî dinê her tim tê avakirin yani. Ji ber krîza da insan hin tişt ava dike yani. Ez wir difikirim. Yani ana rast mesela Rojava biraz şey. Ana bir vakadaki plato yani gelek sinemalı bir denk şandın gelek yani çirokin gelek kurşu yani nizam bir halde o gelekçi yani dibinin film serten çekirin yani Aliyevi ereni em dibinin li Aliyevi neyni nizam fikrete hanım tünenin yani merudu kare yani jberku هناك بقى istisnai yani bak istismar tekrar biraz ser yani Şam'da Kurdi'de Nerina Jine'de o ambijin yani tabii ki ben tane film ektimaşa kim belki merunu karasır film o bak ama evş bak tehlike bak hatariyek de huyakırın yani ciber ve dibejin ama sadi sadla yani burada gelek jinin sinema karşı peştik hemen o jî tiştekî dine û ez dixwazim hinekî
basa proje de destete da çine ki basa majike. Yani mesela tego gerek mera bir tiştezi bebeji yani ey kuj derveten o çiroki kurdadık şimdi film kurdi çetkin. Biraz da orientalist denerin yani te o bandora orientalizme pırserde bini. Xatare bqîmete lema xateriye wê henin yani ji ber em hemberê orientalizmê yani gerekê em vî rexneyê xwe jî ji war jî bikim li qadê jî bibêje yani sedî set tê fêm kirin an nayê fêm kirin yani mesela herî dawê wan çend roj berê me fragmanekî dî fragmanekî li Rojava film hatî kişandinê Fransî hatî kişandinê di tenê fragman mi dî em pir Hollywood warî bû fragman yani gerek mesela me ya bibêje yani filmê Kurda film dikişînî gerek tu çanda Kurda baş zanibî zmanê Kurdî zanibî ev ferq nake Kurd bi an tiştekî dinê yani tu ji dûr da nikanî oqa nêz bikişînî yani piskirekê wan ê herî mezin ev ji dûr da pir nêz dikişînin belê dikanin bikişînin lê dûr da dikanin kamera xwe zî dûr bixînin her tim li derve bin yani nekevin nav mijara nekevin nav çavê karaktera mesela ew bandorekî pir mezin dike li ser me ez filmê ê Rojava hatî kişandinê yani emnin hevalê me ji derve hatî kişandî herî pir mi van tiştedî yani bi xwe dûrin lê pir nêz dikişînin wek perspektîv pir nêz dikişînin ama dûrin ji ber li wir nejiyanin piskirêk nizanin çand nizanin pir belkî zanibin ama pir fêm nayê fêm kirin tu di filmê wa da fêm dikî ku pir nayê fêm kirin pir orientalîst in yani gerek mera muqayet be di vî demê de yani balê bikişîne van tişte mera vana jî nîqaş bike û bibêje yani erê bi qîmetê tên dikişînin pir bi qîmet lê gerek ew wî perspektîfê neyê ku hertin yani ez werdifikirim. Yani sedî sedinekî min dixwast ji xwe nekî ev bêdîtin ji ber ku yani em bêjin ku roja yani tevahî rojlata navîn ji bo wan diye ciyê ku ew jî rohekî nedigerin ji ber ji bo wan işte êdî mijar tune ye yani roh tune ye û ew jî berê xwe din rojlata navîn dixwazin li wir tiştekî derxînin û aniha Kurd û bi taybetî jinên Kurd hewceyên li ser film bên çêkirin roman bên nivîsandin lê bi kîjan şeklî çawa pê nivîsandin ew tiştekî gelekî muhîm e yani û bi kîjan nêrînê bên xunandin ev sedî sed gerê yani wê çi dibêjin wê perspektîfa jin yani çawa berxwedan çawa berxwe didin çawa jiyanekî min ava dikin ser wê hinekî ser wê ew jî hinekî gerê sînemayê Kurd yan rexne bikin yani gerek wergotin yani wekî min got pir bi qîmet ama gerek wergotin ku yani tu piskirêkiya jinê Kurd an tekoşîniya wî tu nikanî bi çavekî Hollywoodê ya da Avrupayê lê binerî jê dûr yani pir jê dûr tekoşîniya wî ji wî çavê pir dûr tu nikanî tiştekî bi qîmet tu dixwazî ev çîrok ji dinyayê re bibêjî tekoşînê dinyayê re bibêjî lê gerekî tu fêm bikî yani û kes negotî nizanin belkî yani ev nîqaş tên gotin lê gerek me re hişyar bikiva yani ev tiştê tekoşînê tu nikanî bi vî çavê lê binerî çavekî oryentalîst lê binerî dawî jî belkî piranî ji xwe wek tîcarî jî difikirin yani Hollywood wek tîcarî difikire yani Avrupa jî tu nikanî giştî têkî yani bêqîmet bikî lê pir tîcarî difikire taybet niha jinê Kurd li dinyayê tên nasîn tekoşîna jina Kurd li dinyayê tên nasîn gerek me re ya pir muqayet be yani qîmetekî pir mezin e tu gerek xiranekî viya ne bi kamera xwe ne bi müzîkê ne bi şaniyê gerek te ew wî tiştê biparêzî yani dibikî em nehêlî jî em bibêjî yani hûn bi vî çîrokê bi vî çavê gerek nekişîne yani nizanim belkî piçikî heşk bû lê ez werdifikirim yani em gerekî baldar bi ji vî meselê em bibêjî yani perspektîfa te bi vî havê be em nikane biterir vî tiştê bike yani nizanim gelek tişt gerek me re bibêje lê pir tiştekî hesas e yani ji ber niha û tiştekî nû heye wekî te got giş valahiyekî pir mezin de yê giştçûnin wir dixwazin tiştekî dinê ava bikin bana hemû bi qîmet yani me re nikane vana bibêjin normal ne normal
Lê gerek û baş ver fêm kirin yani. Baş ver. Yani hinek jî mesela yani ev qadar rexnekirine yani jî hinek jî mesela bêjin ku festivalê Kurd henin û ev festivalan da van filmên îştevekirine ên girtinê ne yani filmên wisa yani sedî sed gerê wisa yani dibe ku ew jî di aliyekî wê din be ama gerê ev deriyê rexneyê jî her tim vekirî be yani mijar yani tam em bêjin ku festivala Berlînê a Kurda da em bêjin ku filma Güneşin Kızları Kurdiye Evet. ji bu nizanim yani çoğu hat var gerandı nizam. Tavê tiştekî var. Tam Kurdiye ve nizam çoğu hat var gerandı. Mesela evvekir ne bu? Yani set geri yani servin filmi nikaş benim vekirin. Yani ne ku set festivalin ciye xwe bigirin. Lê servan nikaş bê vekirin yani biraz Kurd çawa lê dinerin çawa dîtin yani hunermendên Kurd çawa lê dinerin ev jî gerek kada festival haneki bebevana mı jî haneki festivalê me jî êdî ber bi tiştekî popüler diçin yani mesela duhukê jî wisa li ber yani ekû popüler ez dibêjim ji xwe yani festival hanekî bibin cî rexnedayînê û rexnekirinê jî bibin ev hinekî kêm dimî ez bawerim nizanim. Hinekînin têra xwe kêm in ji ber ev tiştine bi pêşketin jî çêne bi. Yani psikrekekî me dinê çawa ye belkî ev rexneyekî pir giştî ye bida em bixwe em nav xwe de em zarokê xwe pir kêfa me ji zarokê me re nayê. Kêfa me ji zarokê însanê din tê. Fêm dikî ez çawa dibînim yani. Yayê hewşê tale. Erê giyayê hewşê tale yani. Mesela em bi sala em li aramê û li cigerxûnê em yani gelek kes hebûn berxwe da em xwest em tiştekî bike em sînemaya Kurdî nû dîve formatekî nû perspektîfekî nû ava bike me jî gelek tişt çêkir yani bi rastî me jî gelek tişt çêkir ama zarokekî dinê tê ew zêdetir tê hez kirin yani ya jî gerek me re bibêjî yani rexne û rexnedayîn gerek em nav xwe de jî vî tiştê bike yani em çima zarokê xwe hez nakim zarokê xwe baş ew nakir lê zarokekî dinê ji bo me biqîmettir ama belkî tiştekî çandî jî ji ber tê dibêjin Kurd berê dua dikin dibêjin destpêkê bidin hefteyê di qalma dûra bidin tiştekî pir çandî yani pêşî ji hevalê xwe dixwaze dûra ji xwe dixwaze gerek em piçikî viya jî bibînin yani em xwedî derketinekî yani cuda hebe yani em xwedî li xwe derkevin wî qadê jî bi me kêm maye yani wekî te got festîvala da mesela rexne kirin pirê me ji ber her tim ew fikre ye ya ev keçik ne Kurd ne ji me lê hatiye li Kurdistanê filmekî Kurdî çêkirî bi qîmetê bi ew otomatik ew kî çê dibe yani zû nayê rexnekirin em heman tiş bike belkî wekî dinê me îmana me biçikinin dibêjin ya ez dibêjim xey hîn em nikarin van tişta biaxive yani em nav xwe de daxive ama wek festîvalekî de em viya em nikarin têkin mijar gerek em viya têkin mijar û biaxive rexneyê xwe jî bibêje rexnedayînê xwe jî bide yani van qada hîn kêm e yani heya em van tişta derbas neke pêşketinekî dinê belkî pir zehmet be yani. Yani tiştekî ku em dibêjin ji xwe negirê dayî niyet yani niyet baş e sedî sed baş e hem ê filman dikişinin baş e hem ê festivala nîşandin baş e sedî sed em nîqaş wê nakin niyetekî baş e lê yani di aliyê hunerî û fikrî de sedî sed gerê bên ew kirin min got projeyê te ana çi destê de Ya projeyê min aslında sê projeyê min heye niha nizanim belkî pîş yani ew firsat çêbû ez bikişînim lê projeyekî herî ez dixwazim belge filmekî heye li ser teqîna 5 Haziran Suruç Ankara lê naxwazim tiştekî ji rêzê çê bikim bi rastî ez dixwazim kurgusal jî piçikî çê bikim yani di Kurdistanê taybet li Tirkiyeyê dî vî tiştê çêbûye teqînekî çêdibe an tiştekî êrîşkirinekî dinê çêdibe em wek hijmar dimînin yani dibêjin o qas kes mirî o qas kes birîndar e mesela em çîrokê wan nizanin em wek hijmar wan nas dikin Kurdistan pir vî tiştê çêdibe ji ber hingî em hatî qetilkirin em dibêje o qas kes şehîd ketiye o qas kes birîndar e ama em jiyana we
me negîştî jiyana me destê xwe nedayê jiyana we em nizane dayîkê we bavkê we hevalê we çawa bandor li we kiriye yani ên çûn çûye ên mayîn çi dijîn çawa dijîn bi vî travmayê çawa dijîn ez dixwazim çîrokê we çêkim yani çîrokê we bibêjim yani 5 Hezîranê min deh bilingê xwendakir lê bire dayîka min baxifin ew çawa bandor li wî kir yani an Suruç Çağla birîndar bû birayê wî behsa Çağla bike yani em Yani ev çîrokê travmayı çi ye biraz? travma wî çi ye em Nabînim. o xas bandor dike ki yani tu dibêjî belkî tenê li min e ama mesela li hevalê min li derdora min li malbata min e li xalê min li apê min li hemûya bandor dikin mesela em dereciyekê em rûdine hege bawara bim gerek ciyê xwe biguherînin pir planlî bin em kesê spontane dijîn yani sen pir spontane dijîn yani di çanda me de plan û pir zêde tineyî ama bana giş bandor yani mesela hemû jiyana xwe ji bo me guhertin gerek em bana bibêje yani ê mayîn çawa dijîn çawa kemasiyê we çi bû çi qezenc kirin di vî demê de tiştekî kur bi sal ez dixwazim ev belgefîlm bikişînim yani bira ev dünya bibîne ku em nehijmar bûn em însan bûn çîrokê me hebûn em di vî jiyanê de bûn heyalê me hebûn malbatê me hebûn dostê me hebûn hevalê me hebûn ez dixwazim ev çîrok ji dunyayê re bibêjim yani em tenê nehijmarin ji ber tu gava nûçeyê Avrupayê dibînî mesela Amerîka weke jimar didin ême jî de em jî werdik yani bi o kes şey diketinin yani ez dixwazim ji war bibêjim em nehijmarin em giş çîrok bûn yani vî welatê çîrokê me hebûn yani Belê êdin projeyê din jî dixwazî besî bikî? yani projede ne pir zehmet e ew Yani metraj ez dirêj naxwazim ku pir zêde hani ekevim ev meselê ama bi rastî tiştekî gelek mühim e em ew jî li bendê ne yani bi coşekî mezin jî li bendê ne û yek jî bi destê te bê çêkirin ev jî tiştekî din e yani ew bi xwe jiyaye malbata wê dijî ev jî çavekî din e yani li gor min û bi rastî jî em bi ewkî li bendê ne wan kesa bêxîrî kameramı kes nikan we fêm bikim yani kameramı herî dikanin nêz bibe gava dinê min got yani herî nêz ez im yani çavê min pêvetir tu çav belkî nikan wan kesa fêm bike gelek kes belge kişandin belge fîlma kişandin lê ez zanim ez li wir bûm ez fêm dikim ez zanim çi hîs kirinin ji ber wê ev rola min a li vî jiyanê de yani ez mecbûr vî tiştê çê bikim yani û proja min a dinê metraj dirêj ez dixwazim fîlm bikişînim yani ser jinekî bikişînim lê ez ya pir nikanim vê bikim ji ber pir tevlehev e pir tevlehev yani serê min de mêjiyê min de temam nebî ama kurta filmekî min nebine şey yani derefeta me şey be tendurustiya me baş bi ez sedî sed dixwazim van tişta çê bikim rola min ez mecbûr ev çavê xwe nerîna xwe perspektîfa xwe têxme ortê û ji dunyayê re bibêjim yani li van dera van çîroka tê jiyan Belê yani ez pir hani naxwazim hinekî ji ber ku bi rastî tu ji gelek westiye li ser vê meselê û gelek jî hatin heşkirin ama ez dixwazim yani tendurustiya te ana dikişan rewşê de hem behnekên nizanim yani tu ana gelek ezan gelek ameliyatê te jenin û çawa bêjim yani ez biya hîs dikim bi dil hîs dikim yani ew işte ji xwe yani lîsa wek hunermendek bû ana di vê rewşê de û li gor min mînakeke gelekî xurt e jî yani yani ev mînakiya we ya gelek xurt yani hunermendiya wê tê yani bengiya xwe ku digire nizanim belkî jî yani tu karî hinek vî ewkî ji me re ve bikî yani hêzekî kî mezin e jî yani ew ser proje te got yani ji bo gelek kesekî hem yani van teqînan de gelek kes birîndar in û tu jî wek ji bo wan modelekî ez dikarim wisa bibêjim yani ne tenê ji bo wan ji bo hemiya modelekî
هناك بحثي روح بأنكو تشتين تراجيك يعني أو تشتكوا أو هز ده تزغزمي بساهم بكي از نخصم ده بيعلي ده بيش نمشي يعني تجيلك شيء ده آخر مش خسر في مسألة از نخ يعني خلاص هناك أو روحي هم براستي هي بيدا جالك كسان وبنجي أخو كدقرة تشوا يعني هناك بحثي بك براستي برسكي زحمة مرا جبر يعني تقابا كردستان مازن دبي من فورماتي كردستان يعني دبي جارتا يعني تفهمنا كي تشوا يعني هيز دقرين بركس برسش مدك از دبي ما نزانم يعني او قواتام او هيزام سديست جوكتي از تشا او تكم نزانم ليت كانم بيا ببيج مثلا لفي بلاتي استنينا بفيها وينا قالك كس وقت ما هي هتاج مخرب ترهنا يعني هجر او برخو ددن يعني اس شوانه كانم برخو بدم يعني تلوكسياتك من واز خبردم وبردمام نكم تن يعني لوكسياتك من مواطني قالك كس جم مخرب ترهنا او برخو ددن قالك كس برخو بدم يعني هذا كب فيها ويز جواد قرم يعني ادزانم لبي بلاتي استنينن بحزارة وكي من هنا هذا هري مازن جلور دقرم يعني ادزانم اجدهايكا خود دقرم بجبوي كو نها من دحب لنجي خواندا كله دايكا من برتشتكي مازن بلكي واندك يعني كي لندري مالي دا بأتقا خود دقريا او چاره كدا واندا بوچو يعني اريا لفرم لاز دي نوك بريمه ليه دبينم ديامت شخص خرط سكن دبي مسألة ده يعني تجار برمن نقري يعني تجار قيرين وارين نكري يعني هذا هري مازن جديا خود قرم جديا من نتنين كشاي وربو كري ويجي وربو مالباتا ويجي دنا في أودا شريدا قالك بويرهات سريوي وقالك هبال هبون يعني استجار تاني نمام دبي دمدا جبرك وافتشت تبتني نكاني راكي أري هزكي من هي يعني ده أصلي ده تشتكي هي ليه تباركي تاني ترابكي ننو جدربة بلكي أري ليس تبر خورت سكني نا از هزا خوش هوال خود گرم جمالات خود گرم تو کس متنی نیشت ویدم میدم تو کس متنی نیشت يعني التجار تني نمام براسي هر كس للدرد رامن بو او هزا كي برمزن دتا تدبيني يعني تتنينني بس صدقني انسان هي يعني از ادزانم كانها از ببيجم ست حد لينج من هنن يعني الدرب يعني از بي لينجنم يعني ابو هزا كي برمزن ددم پر تشتنن يعني پر تشتي بچوك بلا هز ددن يعني ان نامه كي اجي قرتيكه هيدغرم پر نامه دغرم جي قرتيكه يعني بالي من از او هنن مثلا او 24 سال حبسه دانم 25 سال هنن بسمامي من 23 سال تدايه bu 23 سال دور پیشکری يعني یک اوده کیه کاس چاو بيجم حد لينجا متشي يعني از بوي حد نيجي خو بقرين بلوسي يعني جبروي هزي جوار تقرب يعني شو هاري داوي مجوار اوشان نامه كشان demek pırdırıcı name ne çün juar yani devlete ne de dava eduzanım nagi juar le ezanım nuçed binin nevrozeda از شوم دیلانه گرت بگو از زانم سدیسه تواله گرتیگه ببین yani من جبوي واز دركتم ومدالا دیلانه yani وره yani تهزه بویا وی تگری پر چیروکه هنم پر چیروکه نباش ام دبینه دبیسه دحب اللينك نتشتكي لبيبالات إنسان مالي خو زاروكي خو فرتشتي خو عندك يعني دحب اللينك نبر تشتكي مثلا بلز يعني سدست يعني أو ديلانا النوروزي يعني شبو تبكو جبو حمو هركس وقتك النوروزي ديلانا دقرة معناه قوية لي ديلانا تجي معناه للسروي معناه كات أذكر موسى بيجمع جبو كردان هم يعني شقد وقت شاندي ديلان نتنكو
şaya xwetînin ziman ew tiştekî din ji bu meçalekekî din e û bi rastî jî ew ji bo yani işte dîlana lîsa jî tiştekî din bû maneyekî din lêvar kir ez yani gerek spas dikim em hatin ez warim êdî ber vê dawiya bername hatin ez dixwazim pêva te dawî jî em ê bigirin yani ne pêvek ez dibêjim pêv ma gotinên te dawî hema pêvekî nime yani gotinên te dawî jî em bigirin Yani zanim niha rastî em dibêje belkî hin tişt serrast bî ama hîn pir tişt heye. Yani em hîn mecbûr e hêviyê xwe biparêzin. Em xwe jî biparêze. Yani di vî demê de xweparastin pir zehmet bû. Yani ruhanî xweparastin pir zehmet bû. Ji ber me dît hani gelek tişt şemitî çû. Ez dikanim ji bo xwe ê ku min godar dike bibêjim yani em mecbûr e hêviyê xwe biparêze em vî jiyanê berdewam bike. Yani ez her tim dibêjim dihebling nene yani jiyana te ê tiştê te dikir dihebling nene yani mejiyê te yê fikrê te yê aqilê te yê yani ê min lîsa kiriye ser masayekî de ne dihebelingê min fikrê min e yani û her ku diçe fikrê min zêdetir bi qewet dibe ez vîya hîs dikim yani min dihebling wenda kir em ê pir tişt qezenc kir di vî demê de min gelek însanê bi qîmet nas kir fikrê min wekî dinê perspektîfa min wekî dinê guherî kamera min açiya min guherî yani berê dilijor dinerî min bi ferq kir perspektif diguherin erê kamera jêr çawayê yani mesela pir vîdeoyê min hene sandalyê de kişandî wekî şaryoyê an wekî stêdîkem çê dibe perspektîfa min di jiyanê de guherî yani ev tişt mezintir bû hundirê min de yani kêm neket fîzîkî erê ez nikanim tenduristiya me hîn berdevam e hîn baş nebû min psikirekî tenduristî tu car naxede belkî ji ber dihebelingê min ê robotîk henin yani her tim xira dibin vîde bi yani ritüela evê min guherî ye ez dibê me tornavî de bînin nigê xwe veke mesela lê ez van tişta hîn diparêzim yani ez ê hîn berxwe bidim ez dizanim yani dihebeling nene yani fikir e heya fikrê te mejiyê te de bi tu car jiyan naxede yani. Belê em jî gelek spas dikin ji bo tevlîbûna te bernameyê û bi tevlîbûna te ya fikrên tên gelekî baş û yan wek jiyanê de jî bi rastî jî hêviyekî yani ez dikarim wisa bêjim û hêviyek di gelek kesên ku wek di rewşa te de jiyana xwe didomînin û yani ew her tim ew kike ji bo pêşiya her kesî yani bi rastî jî gelek spas Spas baş, spas me baş. zehmetî da te gelek spas berek tu meşvan hêja vê ev têja me tim daye bernameya xwe hevta pêşiya me dîsa em di mêvanên cuda hunermendê cuda li pêşberî webin dimînin dixweşiyê de